Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nede Kurdin mirin Kes nede Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Bînerên hêja êvar baş. Di xeleka xwe ya îşev de em ê ya taybet em ê li ser bîranîna koçkirina keça şêra Kurdistanê Doktor Doktora Nemam Xefûrî rawestin. Doktora Nemam a ku jiyana xwe bi tevayî gorî zarokên Şengalê, Serêkaniyê, Kobanê, Efrînê, Wanê û her wisa Ormiye kiribû. Xanimek wekû ku birayê wê birêz Kerwan Gefûrî dibêjin. Xanimek di nav şer de hatibû dinyayê. Di şikeftekî de ji dayik bûbû û jiyana xwe jî bi tevayî mîna bablîsokekî dabû û bi tevayî mîna bablîsokekî hêviyên xwe qedandibûn û bi hêz jî ew jiyana xwe berdewam kiribû, bi hêz jî ji nav me koçber koçber kir. Belê bînerên hêja bi navê xwe û her wiha bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê em bi xêrhatina malbata wê dikin mamoste Narîn Reşîd û her wiha birêz Doktor Firyad Hewîcî û gerek birayê wê jî Kerwan Gefûrî amade ba rewşek wî nê taybet hebû û her wiha bizîşkên hewalê wê doktora Doktor Umran Hemdî, Doktor Xurşîd Îbrahîm, Doktora Naz Osman, Doktor Ciwan Hemî, Doktor Bextiyar Husên, Doktor Viyan Yûsif û çalakvan Serheda Mardînî û her wiha ji nexweşiya Bejet Kendal jî wê birêz Salih Hemo ji Kurdistana Başûr tevlî me bibe. Doktor Feryad bi xêr bêt. Êwar baş. Êwar baş, spas bijî, xweş bî. Belê. Nêzîkî 40 sale ye away xîzanî doktor Nemam dinasin. Li hemû kate de hewşarîşin. We zor harîkarî jî ew ê dikir. Etwanî basî karîgeriyê ew bikî li ser astî navnewdewletî belê. Belê. Belê fermo. Zor spas, zor spas dekem ke ew mîtîngetan rêk xistiye. Min baze qise dikim taze wefatî kir bes hêwadarim kes müteessîr nebî ke ke me ke behsî dikim û ke xelk hisêbî wey neka ke nemam li hemûman ziyatır bû. Min li 85 86 ewel car qisem legel kir ke wexte li Êran bûn. Dayikî zor nexweş bû li London bû emeliyatî dekir. Kes legel bawişî legel Mahmud Axa be rehmetê bî zor medihyan dekir ke çende zîreke li mekteb yani benîsbet ew wextî em li ber wê gotin kes bira û xwişk wanê muteesir nebin ke min methî bikim ke ew ferqekî zorî hebû leger hemûman. Yek du darê ew wexte telefon lege kird be diyarî xist ke ke çend zîrek bû qisey dekird û bi azayetî û ew ew ştane. Li axirî ke hatine Swîd Taban ke gehîştine Swêd min çûme Swêd û ziyaretim kirdin û têkerî yek bûyîn û paşî destî be îş kar kird û be xwendin kird û qerarî da ke biçî pizîşkî bixwênî ke wextî pêç ew pizîşkî bixwênî wîstî îngilîzekê baş ke hat bo London kors û ştîwaman li bo rêxist li London û li Oxford û destî be zimanê îngilîzî kir min xwe muxteber hebû li muxteber hat îşî kir bête nav bizanî tub çon e û pizîşkî çi dike û çi nake û çi dike iqna bû ke bite pizîşk ke çû kulliyey tub li li Hungaryayê destî pê kir du sal li Hungarya bû Tewan be îngilîzî dey xwend zor baş bû îmtîhanî Swîdî da nacih bû gerawe Swîd لەو وەختێک کە لە سویدیش بوو تەبعەن دائیمە لە هەموو لایەکی باشتر بوو چاوی کرا بۆ دنیا ببینی کۆرسەکانی قسمەکی کرد لە ئەمریکای لە کەنەدای لە ئوسترالیای لە زیمبابوێی لە تایلاند لە لەندەن قسمەکی کرد کاتا تەواو بوو کە تەواو بوو دەمان دەستمان پێکرد کە لە کوردستان وەزعی کوردستان باش بوو کۆنفرانس و شتیوا بوو لە چینە کوردستان لە بۆ کۆنفرانس و لەو شتانە لە هەموو کۆنفرانسێکی ئیشتراکی دەکرد پاشی دەستی کرد بە ماستەری کرد لە hypertension و ischemic heart disease لە کوردستان و جگەرە کێشان لەوەی کە هاتووە ناو کوردستان و تێکەر بوو research ەکەی خۆی کرد دوسێ مانگ ماوە ئیشەکەیەکی تێکەل بوو پاشی دەوان وەزعی وەزعی لاجی و فەقیر و ئەوانە پیا بوون لە کوردستان کە ملاحەزەی کرد وەختی خۆی ئەمن تێکەوتم لەگە ینی پێش کۆنفرانسەکان کە دەچوین لەگە خەرکی تێکەر بوون وەزعی سەحیمان تەمەشا کرد کە چەند خراپە ئەو کەمپەکان ئەویش هات داخلی کەمپەکان بوو پاشی جەماعەتێک لەگەر دکتۆرەکانی سوید وتیان مستەشفاکی تایبەتی دەکەینەوە لە کوردستان لە گەروان ئیشتراکی کرد بەس کە لەگەوان ئیشتراکی کرد زیاتر لە کوردستان بوو وەزعی لاجیانی زانی بەرە بەرە وازی لە خەستەخانە هینا هاتە ناو لاجیان ئەوەلی لاجیئی مەسیحی هەبوون کوردەکانی ناو عێراق هەبوون کوردی سووریای هەبوون خەریکی وان نەبوو کە لاجیئی یەزیدی پیا بوون تەرکیزەکەی لەسەر لاجیئی یەزیدیەکان بوو لە بۆ مساعدەکردنی وان محاولاتی زۆر دەکرد کە یارمەتیان بۆ کۆکاتەوە لە داخلی بەێ ئەمە بن لە بەڵێ بەڵێ کاتی کاتی جەنابی وە سەردانی کوردستان دەکرد و هەمان کاتە سەردانی کەمپەکانیشی دەکرد ئەتوانی کەمەی باسی باسی ئەو هەوکاریان بکەیت؟ بەێ طبعا کە دەستی بە کامپەکان کرد لەوێن دەرێ تەرکیز لەسەر کامپێ کرد بەجەر کەندار کە ئێستا سلوانەیە ساڵح زیاتر باسی بکە دەستی بە مەخبەز کرد نانیان بۆ دەکردن پاشی عیادەکی دانا عیادەکیان کردەوە بینایەکیان کرد لە بۆ عیادەکەی عیادەکە دکتۆرێکیان تەعین کرد و جەماعەتی ناو کەمپەکەی تەدریبیان پێکردن بوونە nurse و بوونە مزەمید و پاشیش مختبەرێکمان لە بۆ دانان لە عینی وەختیش ئێمە support مان دەکرد ئەمن دەرمانوسم زۆر لە بۆ دەناردن یارمەتی پارەمان دەدان لێرە لەدەم بۆم دەنادون لە کوردستانیش لە بۆمان دەکڕی بەرە بەرە دەستی پێکرد لە کەمپەکەی ئەوە ناحێ تۆ پاشی دەستی کرد بە ئیهتیمام بە منداڵان بدا بە خوێندن بدا بە خیاتەی بدا لێرانە ینی گەنجی تەشجیع دەکرد لە سوید لە نەرویج لە ئینگلتەرەی ینی ئەمن دوسێ نەوەم هەنە هەمووی هەموو. هەموو بووە بووە قائیدی هەموومان هەموومان تەشجیع کرد هەموو تەرکیزەکەمان لەسەر بوو ئیشی خێرخوازی بکەین لە ڕێگای نەمامیەوە جا ئەمن لە ناحیەی تۆپ کوڕەکەم لە ناحیەی advertisement و کە هات ئێرانە قاعی لە بۆ بگری فلیمی پێشان بدا محازراتی بدا نەوەکانم چون لێوەن دەرێ دەرسی بە ئینگلیزیان فێر بکەن خوێندنیان فێر بکەن ڕسمکردنیان فێر بکەن کە دەچین نێوەن دەرێ ئەمەی دەبرد عایلەکانی فەقیری پێشان دەدەن ئەوە فەقیرە ئەوە هیچی نیە ئەوە هیچی نیە ئەوە ئەوەی لۆوەی بکەن ئەوەی لۆوەی بکەن ئەوە یەک ناحیەی دووەم ئەوانەی نەخۆش بوون و کە لەوێ معالەجە نەدەکران عینی شت ئەمن شارەزا بووم لە کوردستانی خۆمان لە دهۆک و لە زاخۆ و لە هەولێر نەخۆشەکانمان پێی دەگوتم چێ مشکلەی هەیە نەخۆشەکانمان دەبردە خستە شار حکوومەت یان بازەکە و private لە بۆیان دەکردین بە سعرێکی کەم یان جارجارە و بە بەلاش هەموو لە ڕێی نەمامیەوە پاشی من شارەزایم زیاتر هەبووم لە کوردستان ئەو تەلەبانەی کە خوێندنیان تەواو دەکرد لە ناو کەمپەکەی بچنە جامیعەی لەگەر جامیعان قسەمان دەکرد و واستەمان دەکرد و تێمان دەگان و فەقیر و وەز شتی وا یانی ئەوەی دیکە ئەوەی دیکە بازە خەڵک پاریان کۆ دەکردەوە لە نەرویج لە سوید لێرانە لێوە شتەکی تایبەتی بکرن لە بۆ منداران لێ شتی دەکڕی لە ناو هەولێرێ لە دهۆکێ دەکری یارمەتیمان دەدا دەیبرد لێوە تەوزیعی دەکرد بەسەر منداران خواردنی تەوزیع دەکرد بەسەر منداران کە دادەنیشتین لە هەر لەمارێک داوت کرا بە محازرەک بە ئێستا مەوزوعی دەکردەوە لاجێ داوەتت دەکرد بۆ شوێنێک داوت بکات دەگوت نا داوەتم مەکەن پارەکەی چەند سەرف دەکەن بیدەنەوە مشتی دەکرم لە بۆ کەمپەکەی یعنی باشی دکتۆر بەڵێ بەڵێ حیاتی حیاتەکەی هەموو لە بۆ خزمەتکردنی بەڵێ لێ قەوماوان بوو ئەوەی بەڵێ. بەرێ بەڵێ دکتۆرە نا نەمام لە یەک یەک لە شکەوتەکانی کوردستان لە دایک بووە کاتی مالی ئەوان لەبەر بۆمبەبارانی کوردستان بە دەستی رژیمی بەغدا هەلکەوتووی چیە پاشی ئەوای کۆچ کۆچ کردووە و گەشتی وڵاتی سوید خوێندنی تەواو کردووە ژیانێکی خۆشی بۆ خوا دروست کوریە بەڵام بەرداری ئەوەی هەموو خۆشی بوو جارێکی تر گەراوە بۆ شکفتێکی چوەی لەبی ئەمن ئەمن ڕاستەکە دەرێم یانی لە وەزعی لە سوید خۆی خەریجی سوید بوو وەزعی زۆر باش بوو بەڵێ وەزیفەی هەبوو هیچ مشکلە نەبوو لە هەولێر لە هەولێر لە شقەیەک دەژیا شقەکە شقەی ئێمە بوو چاکترین شقەیە لە هەولێرێ چاکترین عمارەیە لەوێ مانگی ئەگەر شەوەک دوو شەو لەوێ بادەنا هەر لە کەمپەکەی دەنووست هەموو ئیمکانیاتێکی هەبوو ئەمە بەخۆم و بە عایلەمان هەموو لە خزمەتیدا بووین چی ئەمر دەکرد ئەمە حاضر بووین بەس ئێستا جارجار هەیە دووسێ ڕۆژ نوانی نەخواردیە شقەی بەجێ دەهێشت زاکترین شوێنی هەبوو دەچوو لە کەمپەکەی دەنووست دەچووە کەین کەمپەکەی ئەو نەوانەی من لە لەندەن وەزعیان زۆر باش بوو لەوێ لە گەرمی فێر ببوون لەوەی دەچون لەگە کەمپەکەی دەنووسن لەگەرەوەی یعنی ئەمن نە تەسەور دەکەم ئینسانێکی وا خەلک ببتەوە نە ئینسانێکی وا ببینیە بەڕاستی هەتا برێی زیرەک بوو هەتا برێی مزەحی بوو هەتا برێی لایەنی فەقیر و هەژاران بوو یعنی تەسەور ناکەی یعنی بەڕاستی ئەو ئیشەی ئەو دەیکرد ئەو ئیمکانیاتی گەلک هەبوو سەد قات ئیشی زیاتر بکە ئەگەر مجتمع تێی بگەیشتبا حکوومەت تێی گەیشتبا خەڵک تێی گەیشتبا بەڕاستی یعنی وەکو خەزێنەیەک بوو هەتا بچوو با ناوی زیاتر دەزانی ئەو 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 ئینسانە بایی چەندیە یعنی لەبیر ناچیتەوە بەڕاستی یعنی تەتەور ناکەی ئەو چەند مزەحی بوو چەند بە قوربانی یعنی تەبزیلی بەڕاستی بە معنای کەلمە ئینسان بوو بەڵێ بەڵێ بەرامبەری دکتۆر دکتۆر فریاد بەرامبەری ئەو ئەو ڕێز و خۆشەویستی دکتۆر نەمان بۆ کوردستان هەبووە خەلکی کوردستان ڕێز ڕێز و وەفاداری هەبووە بۆ ئەو بەداخەوە دەیرم پێشتر گوتم گوتم تا ئیشاڵڵا کەس لێم تووڕە ناوی کە قسان دەکەم یعنی بەڕاستی ئەمە کۆینە بەنسبەن کۆیی دەبی هەموو فەخری پێوە بکەن کە کچێکی وان لێ دروست بۆ نەک کۆی کورد کورد هەموو و نەک کورد ئینسانیت دەبی فەخری پێوە بکە بەس مع الاسف ئیمە هەیە. ئەوەی ئەو پێی دەکرا ئێمە ئیدی پێیان نەدەکرا حەسوودی هەتا برێ سەریح بوو ڕوو یەک قسەی هەبوو بە ڕوو بە ڕوو بەرامبەری دەگوت مستحیلە یەک شتی لە کەس قبول کردبا سەریح بوو ئازا بوو یانی تەسەور ناکەیت چ سیفاتی ئینسان لە حەیات دەیەوێ هەیبی لەناو ئەو کچەیدا هەبوو لەبەر وەی خۆشەویست نەبوو ینی پێیان خۆ دەزانی لای مامە دەبی بە کەفی وان قسان بکەی و لە ڕێوانەوە ئیش بکەی و ئافرین بۆ وان بچی و ئەو پەکی بۆی نەکەوتبوو ئەو خۆی دەیکرد و ئەوەی یارمەتی دەدا لە خزمەتی دابوو ئەمە مەسەلەن ئەمە مثالێکی خۆم دەرێ من خۆم و بە عایلەکەم و بە نەوەکەمان هەموو لە خزمەتی دابووی چی ئەمری دەک شنە دەمانزانی بای چەندیە بەس لە عینی وەکت کە دەکەنە مەسەلەن خزمن کۆینە جگە لە حکوومەت و لە منەزەماتی دیکە سەر بە حکوومەت ئەوانیش حەسوودیان پێ دەبرد ئەوانیش حەقی خۆیان نەدەدایە یعنی بەس ئێستاکە کە وەفاتی کرد نەما متاکدم ئێستا و قسانیم دەکرد ئەو لێرە با پێی خوێن پێی ناخۆش بوو بەس بەس ئینسان دەبی بیرە ینی بەڕاستی ئینسانێکی نەشاز بوو ینی هەرچەندە باسی بکەم کەمە بە نسبەت بە نسبەت نەمان بێ بەڕاستی. بەڵێ دەست خۆش بی دکتۆر ممنون. دەست خۆش بن سپاس بۆ جەنابی تۆ کەس کەس سوالی هەبوو پاشتر من حاضرم هەر باش سوالێکیان هەبوو. زۆر سپاس بۆ جەنابی تۆ ممنون. مامۆستا نارین ڕەشید بخێر هاتن ئێوار باش مامۆستا ئێوارە باش سپاس مەمنون. بەڵێ مامۆستا نارین مامۆستا زمانی سوێدیە هەروەها ئەندامی کۆمەڵە جۆینت هێلپ فۆر کوردستان ئا ڕێکخراوی ئاریکاری کوردستان خستە هەنێکی قسە بکی سەر ئەو کۆمەڵە بەرێ بەرێ سپاس ناوم نارینە و بەرێوەبەری ڕێکخراوی جۆینت هێلپ فۆر کوردستانم ئەو ڕێکخراوە لە ساڵی 2014 تا 2015 دامەزرا لە ڕێگای کۆمەلێک نەفەری مرۆڤ دۆست وەکو دکتۆر مامۆستا و خەڵکی humanitarian یەک لەو نەفرانە پورم بوو دکتۆرە نەمام غەفوری و کارەساتی دڵتەزێنی کۆمەڵکوژی و ڕفاندنی خوشک و برا یەزیدیەکانمان لە شینگال هۆکاری پێکهێنانی ئەو ڕێکخراوە بوو لۆ دکتۆرە نەمام یعنی لە ئەوەیەوە دەستی پێکرد ڕێکخراوەکە و چەند کەس پێکەوە پێکهاتین لە سویدەوە لە شوێنی تریش ئەو ڕێکخراوە دامەزرا. جۆینت هەلپ بە شێوەی ڕەسمی لە باشووری کوردستان هەیە، لە سوید هەیە و لە وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکاش کار دەکات. ئەو سێ بەشە لەگەڵ رێکخراو و کەسانی دیکەشی مرۆڤدۆست لە هەموو وڵاتەکانی جیهان پەیوەندیان هەیە و کار دەکەن پێکەوە تا یارمەتی و هاریکاری پێک بینن لە بۆ ئەو کەسانی کە پێویستیانە لە کوردستان بە تایبەتی لە لە دوای ئەو کارەساتێک کە ڕوویدا 2014 بەرێ کار و خەباتی خەباتی کۆمەڵی ئەو پشتی کۆچکردە دکتۆرە نەمام بەرێ ڕەوشەوەی چیە ئێستا؟ بەرێ ئەمە زۆر ڕێزی دکتۆرە نەمام دەگرین نەک بەس پور بوو لۆ من کەسێکی زۆر پیرۆز بوو وەکو بە ئینگلیز دەرەن legend she was a legend she is a legend still هەروەها دایم وا دەبێت بەڵام ئەمەی کە ئێستا هەروە بەردەوام کار دەکەین لە ڕێکخراوەکە بەهێز و بە بە ئەو توانای کە ئەو هەی بوو ئەمەش دەیبینین و فێری دەبین لەوی فێر دەبین و هەر بەردەوام کارەکانمان دەکەین کاری وەکو کاک دکتۆر فریاد باسی کرد کاری کلینیکیمان هەیە تەندروستی لە کەمپ باجت کەنداڵ دوو لە نێزیکی شینگال ئەوە هەر بەردەوام دەبێت لەوێ تیمەکی زۆر بەهێزمان هەیە ئەوانیش هەرکە پەیوەندیان زۆر نێزیک بوو لەگەر دکتۆرە نەمام لەوێ بەردەوامن بەڕێوەبەری تیمەکەی وێندەر مامۆستا سالح هامۆیە و لەگەر دکتۆر ئەحمەد الیاس کار دەکەن و هەندێک نەفەر لەناو ئەو تیمەدا هەر بەڕێوەی دەبین کارەکانمان چ تەندروستی بێ چ aktivitet بێ بۆ مندارەکان. بۆ ژنەکان تر کاری خوێندن و فێربوونی خوێندن بێ هەر بەردەوام دەبین ئەمە بەس بە بەهێزی دکتۆرە نەمام بەردەوام دەبین. بڵێ بەر لەوەی کوچ کۆچ بکرد چ وەسیەتێکی هەبوو بۆ ئێوە؟ پێی خۆش بوو دایم پێی خۆش بوو کە نەفەرەکان کەسەکان لەسەر پێی خۆیان ڕاوەستن بەلای زۆر گرینگ بوو ئەوە کە لەسەر پێی خۆیان ڕاوەستن و بتوانن هاوکاری خۆیان بکەن و خۆیان پێشکەون نەک مەسەلەن ڕاستە پارەم وەکو ڕێکخراوە پارەمان خڕ کردیتەوە خواردنمان دابەش کردیە شتی یاری شتی گەمان بۆ مندارانمان دابەش کردێت جل و بەرگ دەرمان ئەوانە ڕاستن بەڵام دائیمەن پێی پێی خۆش بوو و پێی باش بوو کە ئەو نەفرانەی هاوکارێکی وەردەگرن بە خۆیان لەسەر پێی خۆیان بەردەوام خۆیان فێرکەنەوە وردە وردە باوەڕیان بە خۆیان هەبێتەوە. بڵێ دەست خوش زۆر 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 سپاس بینەرن هێژە لە خوارێ کۆمەڵە کۆمەڵە ئاریکاریان بۆ کوردستانی ئەوە بناوێ جوینت هێلپ فۆر کوردستان ئەوە ناونیشان و و کۆمتی بەنگەیە و هیویدارم چ کەسێ بکارێ ji ber ku karek pir pîroz dikin li xwarî ekranê ew kî wan de derkevê kontî wan û hemû tiştin ew ê û herwiha jî hûn karin bi me re berdewam bikin di vê ew ê de. Zor spas Narîn Xan. Doktor Emran heger tu dengê me dikê Doktor Emran nezanim dengê me tê we Doktor Emran? Êwar baş Doktor Emran. باش خویایە پرسگرێکن ئەز ێ هەول بدم گەرەکیش ڕژاوای کوردستانی دکتۆر ئەوجی هەبالین کارن پیرۆز بەهبرە کردبوون ئەوان و دکتۆرە نەمام دکتۆر بەختیار حوسین بوو دکتۆر جوان حەمی بوو ئەم هیویدارن ئەو ژی تەبلی مە ببن لێ ئەم بەرچاو ژیانی دەمێ دبن ئەو پرسگرێکن تەکنیکی گەلوان ئەس نەشەش بم دکتۆر بەختیار ڤیدیۆ کورت ڤیدیۆ بۆ مەشیاندیا هەڤالێن منی کۆنترۆلی هەگەر بەردەست بێ بێ زەحمەتی تانی دکتۆر عمران کاربی چارەسەر بکەی ڕەوشە خۆی تەکنیکی بڵێ کاک عەبدال هەگەر بەردەست بێ ڤیدیۆ دکتۆر هەموو تەماشەوان و ji bo hemû kesên ku vê klîkê beşdar in û ku li me guhdar in. Bi boneya vê roja xemgîn, roja çelemîn ya koçberkirina Diktora Nemir, Diktora Nemam Xefûrî, ez jî weke hevalekî nêzîkî wê, wekû bizîşkekî xemgîniya xwe tînim ziman. Çimkî Nemam, Diktora Nemam ya Nemir navekî ji tîpên zêrîn bû. Di bikaranîna nameya bizîşk û her wiha nameya kurdperweriyê. Di demeke 2014 di dema koçber koçberiya Kobanê û êrîşa hêzên tundrew li ser Kobaniyê, Nemam Xefûrî di wan rojên germ de xwe gihand me, her wiha li me xwedî derket wekû miletê Kobanê çi li penaberan û çi li zindiyan û her wiha çi li hindirên Kobanê di rewşa tekoşînê û berxwedana ku li welatê me qewimî 2014. Min ew nas kir di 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 Eylûna 2014 weke însanek û mirovekî kurdperwer, mirovekî welatparêz, mirovekî bi erkê xwe yê mirovatî di asta yekemîn de radibû. Her wiha di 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 gulan û di dawiya avdara 2015 ez û wê li gel gelek hevalan em derbasî Kobanê bûn. Di wê gavê Kobanê rêzgar bûbû Doktora Nemam Xefûrî gelekî alîkariya me kir di warê bizîşkî de ew hevkarên xwe digel Yekîtiya Bizîşkên Swêd li gel Berêz Xorşîd Brahîm û Naz Brahîm. Luqman Etrûşî û gelek kesatiyên din ê ku vê kêlîkê navê wan nayên bîra min. Bi awakî zindî û çalak bi me re bû di her kêlîkê de û di her zîwariyê de. Dûra piştî ku Kobanî rêzgar bû aramî hate dest anîn em bên û di rewşa nûavakirina Kobanê de gelek caran Diktora Nemam serdanî me kir. Di Newroza 2018 de hat serdanê me kir li cem me ma û gelek bi erkê xwe yê kurdperweriyê û welatparêziyê radibû û her gavê ew nameya Belê. Hêvîdar im hevalên teknîkê dibêjin vîdeokî dî berdewam heye heger berdest bê derxin heger nebe paşî hûn ê derxin. Em rewşa wan î taybet bi rastî ê Rojavayê Kurdistan berçav dibin. Hêvîdar in serkeftî bin di karûbarê xwe de. Li vir Doktor Emran ez nizam tu dengê min dikê me nû di demekê de me berdewamî ji vîdeoya Doktor Bextiyar re. Keçikek koyî ye an swêdî ye bi psîkolojiyek ewropî ye. Me dîdît ew weke kobaniyakî weke kobaniyakî dirist û û kobanî hez. Ew jî ez dibêm neynûka mirêka rihê wê û psîkolojiya wê bû weke însanekî welatparêz û kurdperwer bû. Li me xwedî derdiket û her wiha bi rihekî baş, bi rihekî pozîtîf gelekî bi coş nêzîkî me dibû. Li dawî ez dibêm silav û hezar silav li giyanê wê bê. Silav û hezar silav li kar û xebata wê bê. Mixabin bi ciwanî, bi zîwarî koçber bû. Lê wê bimînê weke stêrkekê di ezmanê Kurdistanê de, di ezmanê ku kesên ji kurdperwerî û ji kurd welatparêzî Ziyê hez dikirin wê bimînê weke stêrkeke qîz û bi ronahiyake gelekî mezin û bi coş. Silav û hezar silav li giyanê wê bê, sersaxî ji ji Kurdistanê bi tevahî re, sersaxî ji malbata wê re, sersaxî ji me re çimkî nema mirovekî dikete her dilî. Silav û rêz. Belê Doktor Bextiyar silavê me jî û hêvîdar im her û her serkewtî bin di karûbarê xwe de. Lêre Doktor Xorşîd û Doktora Naza heger derfet hebê tevlî me bibin Doktor Xorşîd û Doktora Naza. Belê êvar êvar baş Doktor Xorşîd dengê min tê we? Doktor Xurşîd dengê min tê wa dengê deng li cem we girtiye Doktor Xurşîd. Doktor Xurşîd deng li cem we girtiye bê zehmetî heger belê êvar deng li cem we girtiye Doktor Xurşîd. Hevalên teknîkê heger hûn karibin çareser bikin. Belê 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 êvar baş Doktor Xurşîd. Doktor Xurşîd hinekî enternet li cem we lewaz a. Alo. Mixabin. Belê fermo ke Doktor Xurşîd êvar baş dengê min tê we? Baş in haka. Baş. Baş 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 baş. Min dixwesta li vir wek wek belê belê Silavê me silav û rêz silav û rêz belê fermoke belê Min dixwesta ez wek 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 hevalekî Doktora Nemam herwiha wek endamekî rêveberiya Komela Joint. Help for Kurdistan. Min dixweste hinekî li ser Doktora Nemam wek kesatiya wê, hêviyên wê, kar û xebatên wê di warê piştgiriyê de û her wesa ew komele tu jî yek ji wan kesên ke kar û xebatek pîroz û quwet kir di vî warî de. Bê zehmetî heger hinekî hûn karibin ser vê ji me re deng kin. Nizanim pirsgirêkekî li gel te heye Doktor Xorşîd? Silav û rêz. Pirsa min geşte Doktor Xorşîd. Deng tê ema pirsa min geşte Doktor. Deng tê? Dengê te tê me Doktor ema Bale, fermo, fermo, fermo. Silav û rêz giyanê Silav û rêz li giyanê Doktora Mam a Nemir û bi xêrhatina hemû mêvanên rêzdar dikim û spê dikim ku karîbû vê derfetê bo vê doktora rêzdar û qedirgiran bernameyekê bi rêk û pêk bîne. Rastî min dixwest li ser kêm zêde mixabin dengê te tê birîn hûn li Swêdin ez hinekî matmayî mama gerek gerek internet li cem we baş bê ez bên pirsgirêkên teknîkî gel we hene her wisa doktora Naz Naz Osman jî nekarê derbas bê ji ber ew jî gel we ye em ê hewl bidin Doktor Viyan, Doktor Amran Hemdî enezan ew bû du car mixabin ne em nikarin dengê te bikin. Pirsgirêkin tu dengê min dikî Doktor Amran? Doktor Amran Hemdî tu dengê min dikî? Baş Doktor Viyan, Doktor Viyan em ê Doktor Xurşîd hinek pirsgirêkên teknîkî gel we hene. Bibora. Hêvîdarim tu karibê çareser bikî paşê em ê li hev vegerin. Hêvîdarim. Baş Doktor Viyan tanî Doktor Xurşîd karibê rewşa xwe hinekî hêvîdarim çareser bikî. Doktor Viyan bînerên hêja berpirsî Dezgeha Bizîşkên Kurdistanê ye û herwiha yek ji wan kesên bi xebatek pîroz bi doktora Nemam re kiribû. Dica min dixwesta ez doktor Emran jî kelme ye mixabin em dengî wî nakin. Min dixwesta ez ji wir dest pê bikim. Projekî wa hebû hûn û doktor Emran û doktora Nemam bel bi Sirûçê çûn Bakurê Kurdistanê bi mebesta hûn derbas bibin bi xwesteka derbas bibin Kobanê. Li wir hûn rastî gelek astengiya jî hatin. Min dixwesta ji wir hinekî dest pê bikin. Paşê em ê bên ser wan kempê Rojavayê Kurdistanê ê ku kar û xebat bora arîkar bû wek dezgeha bizîşkên Kurdistanê. Fermo. Doktor Biyan, fermo. Êvar baş, silav û rêz bo bînerên Peyv TV û herwiha silav û rêz bo wan xwişk û birayên beşdarî vê programê bûn û herwiha bo temaşevanê Peyv TV. Xwişk û birayên hêja Doktora Nemam em dixwazin bi Doktora Nemam bi bi pênc deqê me yan bi du saetê me dema me zor kê me em behsa vê xwişka xwe bikin. Doktora Nemam Xefûrî Bi mana nema mana şitleke darê ye. Ew dara ku berhemê wêna heta hetayê nevî çîçirkek Kurd û Kurdistanê wê jê bixwin. Xefûrî jî Xefûrî eşîreta Xefûrî binemala Doktore Nemam ez dixwazim we bikime di sûret de. Malbateke pir şoreşger e. Xefûrî yanî şoreşvan yanî şoreşên Kurd û Kurdistanê, şoreşên Gulan, şoreşên Eylûlê, Mehabatê heta roja îro jî berxwedana xwe dikin. Em wekû pizişkên Kurdistanê serê xwe diçemênin bo şehîdê Kurd û Kurdistanê û bi taybet şehîda nemir Doktora Nemam Xefûrî. Doktora Nemam Xefûrî me hev nas kir li Hewlêrê dema me çû li dergehê nexweşxana Swêdî xist. Tîmek ji dixtorên me em çûn, me hevdîtin li wê derê çêkirin. Xweşbextane li wê hevdîtinê Doktora Nemam amade bû, me bi hev re danûstandin kir. Li wê derê me hev nas kir, me dawa li wan kir got nexweşxana xwe, xurfên emeliyatê xwe bikin xizmeta Rojavayên Kurdistanê, penaberên Rojavayê Kurdistanê gol bajarê Hewlêrê bûn li tevayiya Kurdistanê. Wexta me ev dawa li wan kir, xwişka Nemam got em nexweşxana me û ez bi taybet di xizmeta Rojavayê Kurdistanê û penaberê Kurdistanê de ne û bi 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 serî hate ser xetê bi me re çû kamp kamp kolan kolan di nav kampê de rewşa me ji nêzî ve şopand û gelek gelek arîkariya penaberên kampa Kewregoskê, kampa Dareşekiranê her wiha ew kampên dîn Kuştepa û Basirma û ew kampên ne bes li Hewlêrê heta Erbet heta Domîz. Ev beşek ji nasîbûna ji destpêka nasîbûna me xwişka me ya hêja re nema. Dema rewşa rewşa Şingalê hate pêş, berî her kesî xwişka me ya Nemam berê xwe da Lalêşa Nûranî bi me re û li wê derê xebat û ew karîsata ku hate serê miletê me li Şingalê ji nêz ve şopan û bi dilekî germ li wê derê jî xebateke pir bi germ hate ser xetê. Di wê rewşê bi xwe de jî di demeke kurt de mixabin karîsat û ew şerê ku li bajarê Kobanê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir, yekser got ka werin em herine Kobanê, em herin alîkariya miletê xwe yê Kobanê bikin, çiku dengûbaz ji me re ji wê de dihatin rewşa milet zor zor xirab bû. Ew bû ez û ez û Doktora Nemam û Doktor Emran Hemdî û Doktor Ebdulkerîm Îbiş me me bi zûtirin dem me xwe gihande bajarê Urfa, şev bajarê Sirûcê. Zor zor hewl dida xwişka me Nemam derbasî Kobanê bibe. Rewş gelekî xirab bû, şerekî dijwar li Kobanê çêdibû. Wekû keçeşêrek, bi rastî keçeşêra Kurd û Kurdistanê ye. Yanî wexta ku diçû pêş mirin dida pêşiya xwe da bes alîkariya miletê Kobanê û şervanê Kobanê bike. Bê ferq û cudayî, bê sînor, insaneke sînorbezên bû, mirovhez bû, mêrxas bû. Em çiqa wesfê wêna bidin bênin ser zimanê xwe kêm e bi rastî. Xwişka me nemam nemir e, di dilê me de ye. Em wê wekû estêrek ji estêrê ezmanê Kurdistanê dizanin. Xwazim tiştekî dî jî ji we re bêjim. Xwişka me nemam ne bes doktoreke mirovhez bû, gomanîtar bû, insaneke diplomat bû, insaneke dorbîn bû, heta hetayê miletê Kurd, hikûmeta Herêmê Kurdistanê, Kurdistan deyndarê xwişka me Doktor Nemam in. Ew xebata Doktor Nemam ser asta cîhanî kir, li qadên navnetewî, li paytextên cîhanê xudan deselat, kesî ez pêşa xwe nabînim wekû wê doktorayê xwe kire canfîda, xwe kire xwe kire qurbaniya netewa xwe, miletê xwe, Kurdistan. Ev bi kurtasî ji we. Eger pirsê we hebin kerem kin. Dest xweş Doktor Biyan min dixwest li vir ez bibêm 2013 û 14 de demên ji Rojavayê Kurdistanê gelek koçber hatin. Wê demê ez jî li Hewlêrê bûm, min jî li gel we hinek we karek bi rastî şev û roj we dikire yek li wê barê. Dice min dixwesta li vir em bibên bibên rola rola doktora Nemam yanî duwan erkeriyên kempên Rojava de em bibên kempên yê Gewregoskê bûn, Darşikran, bi herka bû, em bên Darşikran bû, li Dihokê Domîz bû. Çi rolayê divê divê erkeriya van van kempên Rojava de hebû, penaberên Rojava? Roleke pir mezin xwişka me kir. Rola wê na hemû xebat û jiyan û kar û demê xwe kiribû xizmeta me de. Gelek gelek arîkar bû, xwe li nav kampan de bû, derman tanî, têkilî bi konsulxaneyê Hewlêrê re dikirin yê Kurdistanê, têkilî bi ji derveyê Kurdistanê bi dost û hevalê xwe re dikir, digot demeke pir nêzîk de hêvîdar im ew arîkariye bigihin ne bes arîkarî derman heta cilûberg heta gelek tiştê dî heta nan, xwarin, vexwarin û gelek dixwest di beşê zanistî de ev zarokên me bê xwendin nemênin. Yanî ew keçik û xortên li wê derê ew ê genc nemênin bê xwendin, bê perwerde herine pêş di vî warî de gelek gelek arîkar bû. Yanî dîroka wêna dîroka wêna ne windaya her kes şahidê vê dîrokê ye. Lê ez derfetê bidem birayê Xurşîd ez silavê xwe bigihînim dayka me dayka Doktora Nemam Xefûrî dayka Gulîzar em jê re dibêjin Win şîrhelal in, em dest û çavê we maç dikin, em serxweşiyê li we nakin. Doktore Nemam ne li cem me, ne li cem we, nemir e. Di dilê me de ye, wekû mûmekê ye, xwe şewitand bo Kurd û Kurdistanê. Em her wiha dawa dikin li wan dezgehên hikûmî û nehikûmî li Rojavayê Kurdistanê, hikûmeta zatiye Kurdistanê, her wiha ji hikûmeta Herêmê Kurdistanê û desthilatdarê Kurdistanê Neman bibe nimûnek ji keça Kurd re, ji miletê Kurd re li qadê cîhanê ne bi bes bi kurtî deng û basa behsê wê bikin, divê film werin ser wê dirustkirin, divê li qadên dinyayê navnetewî behsa wê were kirin, divê kitêb werine dirustkirin ser wê, divê ne bi divê akademî li Kurdistanê bi wê rewşa ku wê dikir, wê xebata wê dikir bibe nimûne ji me re. Bi rastî xwişka me nimûne bû. Em kêm wekû wê dibînin ne bes li Kurdistanê ser asta Rojava Navîn, ser asta cîhanê mirov wekû Doktore Nemam nehatine û kesî wekû wê nanekiriye. Heta heta jî wê di dilê me de bê, em bejna xwe tewênin bo xwişka xwe Doktore Nemam bi gula silavê xwe yê germ rê dikin ji malbatê re, her wiha ji hemû hevalê wê re yê ku alîkariya wê dikirin wan kesên ku îro jî li nav kampa Bacid Kendalê xebata xwe berdewam dikin, didomênin, em destxweşiyê jî li wa dikin, em hêvîdar in neçermisin, herine pêş, em dil û canê xwe borene, tişta ji me bê em bo we texsîr nakin, hûn birayê me ne, hûn xwişkê me ne, lê qurbana çavê te. Bila ev ne bes bîranînek be, bila ev bîranîn wan mîdya kurdî Divê divê ji xew rabin. Mîdya kurdî ketiye komayê de. Ji roja ku çûye ser dilovaniya Xwedê heta roja îroyê bi kêmasî behsê nehatiye kirin. Em vê pirsê ji hemû jurnalîstên kurd bi taybet re bo gelo hûn van tişta nayênin ser zimên? Bo gelo heta însan diçê ser dilovaniya Xwedê îro însan çûye ser dilovaniya Xwedê jî nema bi bîr tênin. Ne di jiyanê de ne di dilovaniyê de. Ev kêmasiyeke derheqê hemû de em destxweşî li we dikin. Birayê Xurşîd em destxweşî li Peyv TV dikin. Sura me ji efû kin me gelek destxweş her bijî û her serkeftî bin di kar û barê xwe de Doktor Biyan. Hevalên teknîkê heger nezam Doktor Umran li gel me ya ema ne dengê me dikî û ne em dengê wî dikin mixabin. Vija ez dibêm ene şaş bim kurt vîdeo şiyandiya heger hevalên teknîkê karibin wêya pêşkeş bikin. Doktor Umran Hemdî herweha Doktor Xorşîd û Doktora Naza Osman jî nekarin tevlî me bin mixabin. Dema we xweş be, destê we xweş be, ez spas dikim vê xeleka TV Gelekî rêk û pêk e. Ez Doktor Amran Hemdî me ji xelkê Rojavayê Kurdistan. Em li Hewlêrê bûn sala 2014 bû. Exbarê wextê ku DAIŞ derbasî Kobanî bû, bajarê me yê delalî û hêja. Wez'ê milet gelekî xerab bû, me dibihîst in wez'ê wan ne baş e, li ce'dan e, di bin sira de ne. Wê çaxê me û Doktor Viyan wek dezgeya pizîşkanê Kurdistan me xwest bi dil û can em herin wî waqeyê bibînin. Teqrîben dawiya meha Eylûnê bû, siyê meha Eylûnê bû 2014 em bi hev re derketin. Doktora Nemam ew jî me re bû. Em bi basa çûn em derbasî Tirkî bûn, hidûdê sînorê a Îbrahîm Xelîl. Em çûn bajarê Ruha û Û em çûn yekser jî em çûn Sirûçya li wê dekê ew mintîqa Kobanî a Kobanî a bakur û Kobanî a a başûr a başûr ewa Sûrî yê Rojavayê Sûrî Rojavayê Kurdistan û Sirûcî ew Kobanî a bakurê Kurdistanê yê. Belê Kek Evdal belê destxweş li vir ez destxweş Doktor Emran me dixwest gelekî hûn gel me bin mixabin ew pirsgirêkin cardî ew ê hebûn. Ser li stûdyo dixuyê Doktor Ehmed Elyas hêvîdarim ewe jî derkeve ser ekranê Doktor Doktor belê êwar êwar baş Doktor Ehmed Elyas. Dengî dengî we Doktor Ehmed dengî we dengî we deng nayê Doktor Ehmed. Doktor Ehmed belê êwar baş êwar baş. Ser çavê me êwara jî baş bit. Doktor Ehmed gerekî ji Bacet Kendal gerekî wesa gotin ema gedarkirin Salih birêz Salih hemû amade ba. Belê ez Doktor Ehmed e. Ji nexweşxaneyê Behcet Kendalî. Bacit Kendalî. Bi xêr bêt, bi xêr bêt. Em zor kêf xweşin zor. Rewş rewşa rewşa Behcet Kendal çawa ye? Tu dikarî me agah Xwedê rewş nuka xelkê kempê berê berî şeş mangekê Hinek jê zîvirî Şingalê piştî pkk ketê de û Heşdî Şe'bî ketê de dîsa ew zêdetir vegeriyan kempê. Yani neka adedî xelkî di kempê de zêdetir bûye. Berê wextê Doktora Nemam li gel me yanî xelk his dibû bi amanê. Bû Doktora Nemam yanî hemû xedemat, xedematê tibbî, xedematê nefsî, Xedematê terfîhî, de'ma te'lîme, de'ma medrese li daxilê kempê dikir. Fe xelkê kempê hez dibû bi emanê nû doktora nemam. Pişt doktora nemam û ev tişt li gel çêbû. Yanî xelkê kempê neka tirseke dilî wan de ye û evan tişta hemê ku doktora nemam ji wan re qedim dikir ev tişt hemê dîsa here. Bêje heta dayman em divê hêvîdar in em hemû biv destek û em bê li xelkê kempê dîsa hez bibe bi amanê û Em li gel wan e, Doktora Nemam li gel wan e. Tiştê ku Doktora Nemam ji wan re çêkiriye wê berdewam be. Em hemê bi destek bê heyt û em berdewam be. Rewşê kempê nûka yanî gelek mihtacî de'mê ye. Yanî mihtacî de'mê ye, mihtacî gelek xedemata ye, xedematê sehî ye, mihtacî dermana ye di kempê de. Doktor min dixwesta ez wê bêjim cenabî we kî alîkariyê bo re dike êsta? Xwedê haliyen hêj kes neye. Hêj nuka şixulê me em gelek mihtacî de'mê ye. Nuka em şixulê xwe bi rê ve dibe em yanî îmkaniyatê me yê besît em derman na ji munezemat neditîne em derman na ji sehê zaxo werdigire bes dema em xedemat xwe bi rê ve bibe. Yanî em zor mihtacê de'mê ye. Belê pirsek min wesa ez têgihiştim karîzma doktora Nemam wesa velebûnek hişt li gor wa çi bandora vê li wiha bû? Doktora Nemam me ew nasî li Zaxo 2014 ez bi xwe xelk Kurdeke ez ji xelkê Mûsil e piştî Daîş ez jî Hate revî Zaxo. Wextî hate Zaxo dayra seha Zaxo ez kelifandin ez nazihîne li daxilî Medînê bibîne. Doktora Nemam sudfeten ez û ew li minteqakê li Zaxo me her du em li wir hev dîte me musaeda penabera dikirê xelkê Şingalê. Pişt re kemp çêkirin hikûmeta Kurdistanê. Fe doktora telefona min kir got min senterekê li Bacdikendala, kampa Bacdikendala vekiriye û min vê bi te were herkarî bi min re. Min got bela roja du em çû. Me xedematê me bes nesaxî bû yanî bes xedematê tibbî bû. Pişt re me dî xelkê her bimîne zû nazî vire. Ve xedematê ku me çêkir doktora got dê bem bîtir bike. Ve xedematê sehî avêt merkeza xwe, me xedematê îctîmaî avêt dexlî merkeza xwe kir. Me bernamicek danîbû naciyata yê ku ji destî DAIŞ tîne em de'mê wanî nefsî bike, eger mihtacî textoriyek bê mihtacî çi bê em de'mê wan bike. Ve em xedemat gelek me wes'e kir. Teqrîben zêde 70 aile yanî gelek belengaz in, gelek feqîr di kempê de ye, her heyv em mewad xîzaî ya ji wan re tîne. Gelek jê. Teqrîben ew jî zêde 70 aîle em heqî kehrebê wan dide. Me xedematê xwe wesî kire. Dema me vê taliyê gelek kem bû. Me hewil kir em اتصال bike bi Doktor Firyad, Mr. Richard binabin hinek ji xelkê Amerîka bo ewan herkarî gel me kir. Pişt wextê ehdafê Rojava çêbû û Erdogan muhaceme kir doktora çû wir jî. Taban doktora gelek ca heyata xwe kir xeteriyê de. Da bes ma bigê xelkî xwe musaedê wan bike. Yani bes mewqifekî tenê zêde kir bike. Yani rojekî wextê xelkê me yê Rojava nizûh cem wan çêbû ji Medînê xwe derketin doktora siyareke mezin mewadê xîzaî mewadê tibî birê wêrê. Piştî deh roja ew li wêrê bû taban yani herb hêj li wêrê bû yani gelek xeter bû heta min got hawil bik ez jî bi te re were got na got xeter got min navê bi te were ewa çû ewa heyata xwe erz kir xeteriye û çû wêrê piştî deh roja ewê telefona min kir got ez li sinûrê Iraqê û Sûriyeyê eger tu karibi were pê min ez çû wextê min ew dît yani sedme li min çêbû. Yani doktora Nemamê wecihê wê we zeîf bûbû. Cefaf li cem çêbûbû, wecihê wê şahib bû. Yani min got xêr e doktora çi li te hatiye? Got tu ji min nehatiye min li gel xwe sar kir em anî kempê li senterê me. Yani min got xêr bû çi tu wisa bûye got Xwedê yani ew tiştê ku min biriyê yani peneber gelek bû têr nekir. Yani ew diravê ku bi wê re da ku pê hacat xwe biqedîn ewe dirav jî pê xwarin kirî bû do bû nazîhane bi heytû gova sê roja min nan nexwariye. Yani gihişt bû merhelekê cefaf lê çêbûbû. Yani ev mewqifekî gelek gelek me zehmet bû. Pişt wextê ewaîlê Êzîdî li çayê Şingalê hesir bû. Ew ê bi teyarê çû xwe li çayê Şingalê danî û li gel wan ma heta û ji wê rê xelas kir û gelek xeter bî. Mewqifekî wê dî yanî dema naciyata me dikire yanî naciyat na telbe jê kir wan zarokê xwe li Sûriya winda kirin. Salekê doktora mutabaet kir van zaroka û gelek heyata xwe kir xeter û cilkê Daîş li xwe dikir diçû kampa Hol, kampa Hol kampek li Sûriyayê heme xelkê Daîş tê de bû. Diçû derê Daîş li xwe dikir dinya wan heta zarokê wan dayika anî ji wan re yanî yanî bes hema ev tenê bes bî yanî zarok dayika ku Zarokê xwe va salek feqid kiriye û bawer nedikir zarok xwe bibîn doktora çû ji wan re anî. Doktora doktora bi tenê bû yanî ev tiştê me hemî dikire de'm ji me re divê bû. Doktora diçû dewletê Ewropa hemî diçû Amerîkaya semînar dida eflamê wesaiqî çê dikire da bes ma em de'mekê hesil ke. Bi rastî xelkê kempê yanî wextê doktora li gel wan xelkê kempê his dibû bi amanê. Doktora aman li wan vegeran piştî 40 serê wan hat piştî ehdatê Daîş doktora aman li wan vegeran. Bes wextê nûka doktora ruhê wê mar mayî û cesedê wê ji dûr me ket tirsek ketkî dilî xelkî kempê de. Tirsek dilî wan de yî û ev tiştê ku doktora ji wan re dikir heme here. Ez hêvîdar im em heme birayê doktora yî û hevalê doktora yî em heme bi destek û ev tiştê ku doktora ji kempê re û ji naciyata re em bik û berdewam bibin. Belê em hemû hêvîdar in bîr baweriyet me bi we jî hene û rêyet pîroz a doktora Neman berdewam bê. Herwiha Em hêvîdar in deng û bangê banga wa bigihişte tevîn seranserî Kurdistanê. Serkeftî bin di kar û barê xwe de. Li gel me Salih Hemo jî heye ew karmendîn nexweşxaneyê Google heger dengî me dikê kek Salih Hemo ew jî li kempî Bacet Kendala ew ew jî karmendekî êwar baş êwar baş. Var baş. Baş serçav. Tu yek ji wan kesên 2014 de hûn wek kesek xwebexş li wê nexweşxaneyê kar dikin. Tu yek ji wan kesên şagirtî doktora Neman bûyî. Sersaxiyê ez ji we re dixwazim ji destpêkê de. Spas birayê min. Ez dixwazim hinekî ser rewşa rewşa wa banga we çi ye rewşa we îro roj astengî doktor jî da xuya kirin bi rastî ewa ji min re xelk pir girîng e fermo. Sax bî gelek spas bo we hema îbara te baş birayê me. Rastî binê me çi ku ser xebatê dektorayê re û karê wê re kêm e û ew xelas nabît. Em ji me hema çû bes pa ekîd bîtir ke ji me çû ke em xelkê ê kempê û pa bîtir ke weke min di aîlet heyne Ew aîletê dektora û ev aîletê ê ke ez li gel şixulê dikim li kempê de tîmê me ke em neh nefer in, em li gel dektora em hemû deh nefer bûn lê pa me karê dikir ke karê ê hezarê nefera hebû dike wisa me karekî giran dikir. Û hem wisa ji me her du aîleta çû dektora em aîletê me ke tîmê me îl kempê de û ew aîletê min î didwê aîletê dektora. Dektora ji me hema çû bes pa bîtir em me feqidand ew. Heta dinê zilam bîje ser xebata wê re û çend kîtaba wan çêke û xelas nabe. Bi rastî gelek kir bes piştî ew çûyî rastî hebûn deha bi me re tewasil bûn û ka çi bikin û hindeka fehlen bûne piştevan ji me re bindî aîletê dektora Bahira û ji berê de bi heft sala aîletê me piştevanên ji me û dektora re heta me kariye mustemir bibin. Berî çend hemû ez gelek gelek spasê dektor Firyad im heka piştî berî dektora jî ve heft sala bes ve di heyva piştî dektora jî çû tewasila wî me re berdewama û her mişkileke ke em pîşiya me derdiket bo me hel dikir û ve çar cara pênc cara xelala ve di heyva de harîkarî bo me xirê kiriye û hem wisanekê biraderên me dektor Xorşîd û dektora Nas gelek gelek spas bo wan ve heft sala texsîr nekirin çawa zanîn ke ev kampa me a xelkê Şingalê ye berî xelkê xwe î Sûriyayê Rojavayê berî hemû harîkarî bo xelkê xwe Şingalê ferê dikirin û dûranekê bo xêzanê xwe ke xêzanê wan veya ew jî penaberên li kempê Domîz û li kempê dî em xwe pîş aîletê xwe jî hesab dikirin wan. Ew wisa bi seda biraderê ê weke we hem wisa weke dektor viyan wan hemû mertewasil bûn Bes em daxwaz dikin ji we hema ke me dê çawa em mayne û me we'd daye bo xwe û bo dektora û bo kes û karê dektora ke em berdewam bibin li ser karê wê û çawa wê nîşan me da û çawa ke Dektora çawa zaro nebûn bes bi seda dibûne dektora deykê û bi seda zarwê wê hebûn û çawa bi hezara xistin ke nihu çawa dektora çû harîkarî jî kê û wilê sekinê. Me dibê ke em dektora bibiye nemûne bo xelkê me Kurdistanê her kesekî karibê bi çi rêkê harîkariyê ê van hejara bike vev seda naciyat heyne seda heyne êtîm û sêwî hem berdewam pêwîstî harîkariyê ne. Ew me gelek kar heye ke me dikir bindî klînîkê û nexweşa wan me divê her em wilê berdewam bin çawa wê his dikir berdewam bê ve heft sala ew dergek nema heke destê xwe lî neda û heke daxwazî harîkariyê bo ême nekir her wilê bi rastî em jî serbilindên wê û karê wê ke em berdewam bibin û em nîşanî xelkê bidin ke wê çi karê dikir û her wisa berdewam bibin hetanekî. Dinya hemû zanibê ka çawa çi nemûne bû, ew çi nemûne de însaniyetê bû û her karekî însaniyetê î mezin wê dikir. Rewşa me ve di heyva rastî ew her ewe mewcûd e dilê me de her dereke em çûnê tê dektora mewcûd e û li pîş çavên me de ye û dilê me de ye û mustehîleke mesela em bîjin dektora çû û em Em hizir bikin ke em bahariya me bê yan dilê me bahar bike, fikrê me bahar bike ke fi'len ji dil dektora ji ba me çûye. Her ew em dihesîn ke em li gel wê diaxivin û ew bi me re ye û ew li dilê me de ye û li fikrê me de ye. Çawa dektora hesab nedikir ke kî iş kî dîn ye û kî ji kê cih ye û ji çi war ye bes hesab dikir ke no insan û harîkarî ka ew rastî bi hezara heyneke dişên bes ka me divê fi'len bikin ne meselen dikaribin em karin û em berdewam in ka enoh zanib fi'len ê dike bîjin em berdewam in ew rêgeha ka em nîşan bidin ev rêge ka em bidin. Û dektora ne tab yekî bû. Dektora xwe em mustaqil bû, ne tabiî minezimekê bû, ne tabiî hizbekê bû. Feqet ke em hû insan bû û rehm bû û li dilê wê de ji dil rehm bû û heta dinyayê Em memnûnê ê wê ne û mala wê ne û em destê deyka wê maçê dikin û deyka wê deyka me hema ye û her dektora me ye deyka me hema re ke bi hezara xelkê me Şingalê ê kempê wisa hema digotê tê dektora deyka me û ka ê çiyê dike meselen deyk û bavê ê xwe ji dest dayîn vê fermana me talî dektora got zaro hemû kiribûn zarokê xwe. Hem em wisanekê em hemû pêk ve gelek spasdarê ê mala dektora îne ke derfet dane dektora û ke piştevan bûn ji me û dektora re heta em me karîbe heta rojê îro ke em berdewam bin. Em wisa em daxwazê ji her kesekî karibê ke Bangî we cenabê we Salih Hemo cenabê we. Bangî we çi ye? Bangî we çi ye bo bo xelk xelkî Kurdistan bi tevayî seranserî Kurdistan? Xwedê birayê me dengê dengê me ke meselen aveke me divê dektora bibê nemûne bo xelkê me Kurdistanê ke ev Bi rastî dektora îade nabe ke kesek weke wî heye. Bes ke me çawa bêt heke bibên ke dektora ne bo xelkê ê ê meselen xelkê Şingalê û Rojava bi tenê bû. Dektora bo xelkê Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê. Bila dektora bilanekê meselen her wisa hemû bibê harîkarî ke ew karê dektora dikir li Rojavayê û bo kampê û bo naciyata bo vî xelkî bilaneke xelkê Kurdistanê her kesekî karibê ji layê xwe ve harîkariyekê bike heta meselen bibê nemûne bo Kurdistanê hemûyê em hemû bi Kurdistan hemû bilind bê ser bilind bê bi dektora. Belê hêvîdarin hêvîdarin dengê we diçê stam me re ye Doktor Firyad jî Doktor Viyan jî Doktor Xurşîd jî hêvîdarim dengê we biçê hemû û bi tevayên Kurdên diasporayê karek pîroz hûn dikin û hêvîdar im serkewtî bin di kar û barê xwe de. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Doktor Xurşîd heger pirsgirêk li cem te çareser bû bê hêvîdar im Doktor Xurşîd Doktor Xurşîd li gel me ye neşaş bim. Kurt vîdeo ez bêm vîdeokî dî jî hatiye hevalên me mamosta Ebdal Dildarî vîdeok dî ez bêm ji me re hatiye ji gel Doktor Xurşîd tu dengê min dikê? Doktora Naza Osman hûn dengê min dikin? Vegeriyan ba penaberê xwe, koçberê xwe, koçberê me ê geş Kobanî hatin li bin cada bûn, li bin cisira bûn, wed'ê wan gelekî xerab bû. Derman tune bûn, dektor tune bûn, heta gelek dermanan jî tune bû. Dektora Nemam dida pêşiya me, wek mamostakê me bû, wek xwişkek me bû, wek dayikek me bû. Ew ê bi dil û can, bi şev û bi roj, tu carî nayê bîra me, yanî carekê em sibah rabûn ew li pêşiya me bû. Heta nan baş nedixwar. Bi şev ranediket. Musaedat diqedimandin ji wan penaberan re em li gunda gerandin, em çûn kutubxanê medrese hebûn, dibistan hebûn ê ku penaberên me tê de bûn û ew fehs dikirin, musaedatê dermana wan. Bes ê me, mebesta me em derbasî Kobanî bi xwe bibin. Em çûn Sirûca jî li wê dekê nexweşxaneke hebû. Ê birîndarê ê ku dihatin li wê dekê bû. Doktora Nemam gelekî yarmetî bi wan da û gelekî qedimand û li pêşa me bû daîmen. Paşî ku em hatin me xilas kir, erkê me tewav bû teqrîben welew ew ne erkê ku me dixwest. Em hatin Qezeltebê. Li Qezeltebê em hatin mala biraderekî xwe jî ew jî bi rê de me re hatin netewî bûn cemaetekî gelekî baş bûn û Kurdistanî bûn. Em hatin mala wan li Qezeltebê. Em hatin Qezeltebê. Li Qezeltebê em hatin mala biraderekî xwe jî ew jî bi rê de. Belê. Belê dest xweş Doktor Umran me gelekî bi rastî dixwest tu bi me re bî lê mixabin cardî pirsgirêkekê ew hebû. Tu bi xêr hatî kek Serhed Mardînî. Dest xweş bê Doktor Emran li ser van vîdyoan bi rastî gelek pirsên me hebûn. Hinekî karîn wanî hevbeşî hebû bi Doktora Nemam re mixabin û nekarîn hûn amade bibin. Çalakvan Serhed Mardînî cardî dubare tu bi xêr hatî Serokê Tevgera Ciwanên Kurdistanê ên berê û herwiha çalakvan. Li Bakurê Kurdistanê kek Serhed deng tê te? Keko dengê te gelek xweş tê. Silav û Kek Serhed deng tê we mixabin ew xelkî me yê Swêd tu dibêjê tu dibê rewşa wan ji a welat xirabtir e. Keko dengê te tê min. Çi çîroka we ye? Dengê min tê we. Belê dengê te tê me ê me tê te. Ê te gelek xweş tê keko. Baş e baş e kek Serhed. Cardî dubare tu bi xêr hatî li Bakurê Kurdistanê we dixwest toreyekî toreyekî alîkarî wê demê bo demên êrîşên dagirkeran li terorîstan li ser Kobanî. Doktora Nemam jî gel ber bo ve hatibû, tu jî yek ji wan kesên amadekar bûyî, alîkar bûyî pê re di vî warî de. Ez dixwazim hinekî li ser wên her wiha jî ez ne şaş bim Doktora Nemam rastî gelek astengiya jî li wir hatibû ji bal îstixbaratên Tirkî ve. Belê Min dixwest hinekî wek agahdarî tu ji min re ew bikî. Fermo. Keko ewelan silav û rêz bo cenabê te û bo Peyv TV û bo Yekîtiya Nivîskara û Rojnamevanan Kurd li Sûriya. Sipasî we dikim ku ji bo we ev derfet da me û we ev bername çêkir û we qehremaneke weke Doktora Nemam ji bîr nekir, we anî bîra me. Beriya niha heft sala bûyerek gelek nexweş çêbû li Kurdistanê. Taybet li Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê agir bi ser de bariya. Ez û kekê Doktor Viyan em ji mêj ve hevdu nas dikin, em gelek biraderê herî baş in. Doktor Viyan û Doktor Imran bi karekî fermî hatin Bakurê Kurdistanê, wan jî behs kir, derbasî Başûrê Bakurê Kurdistanê bûn. Û Doktor Viyan telefona min kir got wê demê ez sekreterê Tevgera Ciwanên Kurdistanê bûm li Bakurê Kurdistanê got me alîkarî pêwîst e wekî rêxera û me jî biryar dabû ji xwe ku em bi alîkariya Kobanî ve biçin min Doktor Nemam bi rêga Doktor Viyan li wir nas kir li wir nas kir piştî ku me hevdû nas kir Doktor Imran û Doktor Viyan bi rastî gelek bilez bûn ji ber ku ji ber karekî hatibûn karê xwe qedimandibûn û divên vegeriyana vegeriyana Başûrê Kurdistanê. Wexta doktora Nemam me hevdû dît û min nas kir, bavê min û apê min jî gel me bû. Doktora Nemam nexwest vegere Başûrê Kurdistanê ji ber ku bi rastê dîmenekî wisa li Sûricê û li Kobanî li pêş çavê me bû ku li pêşiya me agir bi ser Kobanî dibariya, bombe û baran û di nava Kobanî de Ji bilî şervan û xwebexşa kes nemabû, sivîl nemabû. Hemû Kobanî hatibûn, nîvê wan ser sînor sekinîbûn û nîvê wan em em nikarin bêjin kamp. Yanî binê mala tije bibû ê mirovê wan hebûn çûbûn mala mirovê xwe. Rewşeke tu nikare di wan dîmena di tu fîlmê Hollywoodê de bibîne. Rewşeke gelek aloz, rojên gelek nexweş bû. A di wê kelîkê de di wan roja de Ew şens mir çêbû ku ez heta jiyana min hebe ez ê pê serbilind bim. Û ez gelek spasdarê kek Viyan im ku Doktora Nemam bi min da naskirin. Doktora Nemam hat li mala me mal Qiziltepe biryar stand ku li ba me bimîne. Hevaltiya min û Doktora Nemam li wir dest pê kir. Piştî wê deqê wan rojê nexweş li Kobanî Doktora Nemam însaneke bi wî rengî bû ku bi rastî gelek biradera behsa Aliyê wê yî mirovî dilsozî kir. Doktora Nemam di heman demê de jineke leheng bû, qehreman bû. Di wê pêvajoya min û Doktora Nemam me hevdu nas kir, gelek kes hebûn, mêr hebûn, digotin ki ev jin e çima karê xwe nake û gelek jin jî hebûn digote ev jin e ma ev tevgerê jina ye. Doktora Nemam guhê xwe nedida çi kesî. Wê ji rekê bawer kiribû, mirovhez bû, mirovperwer bû û endamê malbateke qehreman bû. Doktora Nemam di heman demê de di heman demê de endamê malbateke mezin, endamê malbateke ji xwe hezkirî, bi rûmet, kurdperwer ku beşdarî hemû şoreşên Kurdistanê bûne li Başûrê Kurdistanê. Ez gelek spasiya wê dayikê dikim. ku Doktora Nemam bi wê terbiyê mezin kiriye. Doktora Nemam enerjiyek wisa pêr hebû ku ew enerjî otomatîk, xwezayî hêz û moral dida mirov. Doktora Nemam di heman demê de serkirdeyek, qiyadat, pêşengekî miletê me yê xwezayî bû. Tu partiya, tu hikûmeta, tu rêxerawa pile û paye û kursî nedabû wê. Ew bi xwe bi keda xwe, bi hebûna xwe, bi enerjiya xwe li sehî bû. Di wê pêvajoyê de, di wê pêvajoyê de gelek çîrokên nexweş serê me de çêbû. Teb'en di heman demê de. Ser wê rawestim, bibore, bibore. Demên demên bel Bakurê Kurdistanê ve hatî ez ne şaş bim tevlû tevlû mamosta Leyla Qadir bû endama şaştim Leyla Qadir berê endama Partî Demokratî Kurdistan her du jî rastî pir astengiyan hatibûn min dixwesta hinekî ser wê bûyerê berê fermo Keko Doktora Neman serkirdeyek qiyadakî xwezayî bû. Doktora Neman min bi rêka Doktor Xurşîd Doktor Viyan wê nas kir. Min bi rêka Doktora Neman Doktor Xurşîd û Doktor Naza nas kir. Mam Firyat nas kir, xwişka wê Doktora Nazdar nas kir. Min Doktor Bextiyar û xanima wî Doktor Şirîn nas kir. Doktora Nemam însanek, însanên kalîte û însanên fedakar miqnatiza wan bû, wan xwe dikişand. Ez gelek spasiya wê dikim ku min gelek însanê baş di rêka wê nas kir. Piştî demeke pir kurt de me civîn çêkir, me û di pêşengiya Kekê Doktor Bextiyar ew xelkê Kobanê bû, me civînek çêkir. Em wek endama endamên Tevgera Ciwanên Kurdistanê em di wê komîtê de em me cî girt, bijîşkên Kobanî tê de cî girtin. Ê me tanî ba hev hêz û enerjiya Doktora Nemam bû. Me komîtak çêkir û me dest alîkariya kir. Alîkariyê me çi bûn? Miletê me di kampa de bû, cihê wan ê mayînê tune bûn, zarok şîrê wan tune bûn, hifadê wan tune bûn, derman tune bûn. Şervan û sivîl birîndar diketin li nava Kobanî, dihatin, xwîn ji wan diçû, alîkarî ji bo wan pêwîst bû, derman ji bo hundir pêwîst bû. Doktora Nemam timî di nav vê grûbê de ya herî pêşeng bû ku xwe timî ber bi sînor de, cihê pêwîst li xwe radikişand. Ev li bû tevgera Doktora Nemam piştî demekê piştî demekê bala îstixbarat û emna Tirkiye kişand. Xwişkek me yê Ezîz Leyla Qadir ji Ewropa hatibû du tir alîkarî anîbû. Mixabin hinek Kurdên nexwaz dixwestin dest bînin ser alîkariya wê û bibin bajarê Entabê bifiroşin. Piştî ku û Leyla Qadir jî feqîrê bi kurmancî nizanîbû bes bi soranî diaxivî xelka Silêmanî bû. Dixwestin wê bixapînin, doktora Nemam jî telefona min kir, el gel doktor Bextiyar wan bûm, telefona min kir got were vir, jineke kurd û dilsoz hatiye û du tir alîkarî aniye, li lîmana Îzmîrê ye, were alîkarî bike em vê tirê bivin derbasî cihê pêwîst bikin. Em ew her du kesan jî bi me re bûn, ez naxwazim navê wan bêjim, Me birin, me birin, digot em ê bigihêjin sînor, ji ber ku doktora Nemam dixwest derbasî Kobanê bibe. Me birin, me li li nokta kontrolê ya îstixbarata eskerî ya Tirkî sekinandin. Îstixbarata eskerî hatin derdora derdora seyara min girtin, em seyara min çûn. Ez û Leyla Qadir û. Doktora Nemam em pev re bûn. Yekser pasaporta doktora Nemam xwestin û doktora Nemam birin hundir, tehqîq pê kirin. Teb'en yê min wê gavê karta min î Mihemetî bi min re bû. Ez çûme hundir, me mudahele kir. Me got kî ew hemwelatiya Swêdê ye. Heger hûn wê bigirin an bixwazin wenda bikin, ez mihamî me û min telefonî cemiyeta ku ez pê girêdayî me min telefonî wan kir. Ew ê niha telefonî li Anqara konsolxana Swêdê bikin. Ala kulî gelek tişt hatin serê me. Piştre telefona min ji min stendin. Telefona doktora Nemam ya Tirkî nebû. Telefona min ji min stendin. Gotin kefaleta te tu qebûl dike? Min got kefaleta min e, xwişka min e. Em ê peve herin. Ew tenê ji doktorê ji bo alîkariyê hatiye. Piştî 24 saeta telefona min lêxist, kesekî xwe bi navê îstixbarata Tirkî da naskirin ya eskerî, got biryar hatî stendin doktora Nemam nabe 50 kîlometre nêzî sînorê Sûrî bibe. Rexmî weya, rexmî weya doktora Nemam jineke di heman wextî him dilsoz, him mirovperwer û bi rastî jineke aste di wê astê de ye ku asta Leyla Qasim û yên mîna Leyla Qasim. Doktora Nemam bi alî cesaret, alî fedakarî di wê astê de ye. Doktora Nemam bi wî rengî jî tu carî dev ji lib û tevgera xwe berneda, gelek dixwest derbasî Kobanî bibe, piştre derbasî Başûr bû û derbasî Kobanî bû, ew armanca xwe pêk anî. Piştî wê demê, piştî Doktora Nemam hat girtin, gelek birayê me yên Êzidî yên ku ferman serê wan hatibû Şingalê derbasî Tirkiyê bûn. Elekulên piştî weya me Doktora Nemam bi alîkariya malbatê me derbasî Başûrê Kurdistanê kir bi silametî. Doktora Nemam bihîst ku ew Kurdên me yê Êzidî, birayên me yê Êzidî wexta hatine hikûmetê wan li li cihê Basê û li Diyarbekir li kampeke gelek nexweş derbas kiriye. Doktora Nemam telefonî min kir got ez derbasî Tirkiyê bibim. Li gel bavê min jî axifî, li gel diya min jî axifî. Me me ji doktora Nemam got em hêvî û rica dikin derbasî Tirkî nebe. Doktora Nemam rabû li me gudar nekir. Êvarî telefonî min kir got ji diya xwe û bavê xwe re nebêje dibê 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 ez derbas bibim. Şiklekî me wê derbas kir. Doktora Nemam hat li Mêrdîn û li Diyarbekir serdana wan xwişk û birayên me yê Êzidî kir û dîsa tişta pêwîst bi wê tora ku di pêşengiya wê hatibû avakirin ji bo wan birayê me jî kir. Doktora Nemam ez behsa wê dikim ji bo min bi rastî min telefona wê heta niha jî hemû hevalên ku me nas dikin nas dizanin min wek dayika min min qeyd kiriye. Ji bo min gelek zehmet ez behsa wê bikim. Bes milletên millet pêwîstiya wan qehremana heye. Ne qehremanê qertonî tê çêkirin. Qehremanên xwezayî ji nav dil û cergê niştiman derketiye. Doktora Nemam ji yek ji wan remza ye, yek ji wan sembola ye. Doktora Nemam dibêje ez bi vê minasebetê ez dixwazim bang bikim. Nivîskarên me, hunermendên me, siyasetmedarên me ku erkên desthilatê bi destê wan de ne, bangawaziya min li vir, hêvîdar im ku yê li vir li me gudar dikin, kesên ku ne li vir e biçin ji wan re bêjin, dibêje em li qehremana xwe yê di esra sedsala bîsta de qehre him qehremana mirovahî him qehremana Kurdistanî divê em lê xwedî derkevin û bi hunera xwe, bi çalakiyên xwe em navê Doktora Neman bikin yek ji wan navê ji wan stêrkên Kurdistanê yên nemir mîna Leyla Qasim ku tu ca û ku her demê ji bo zarokên me mînak dibin û kekê min heger misade hebe ez dixwazim tiştekî bêjim. Belê firma bi kurtey bi zehmetî belê firma. Min telefonî min telefonî dayika Gulîzar kir ji bo ez serxweşiyê jê bikim. Bi rastî ji bo min gelek zehmet bû. Dayika Gulîzar tesellî da min. Peyvek gelek muhîm ji min re kir. Gotî kurê min heger doktora nemam neya min bû. Û bi rastî jî wisa ye. Doktora nemam çirayek bû, ruh, mejî û bedena xwe vê dixist bes ronahî dida welatê me. Xwe feda kir. Got heger hûn birayê wê bin, hûn birayê wê rast bin, ew milkê we ye, ne milkê min e. Xwast we wê dîtiye, min wê nedîtiye ev heft salê taliyê. Divê hûn doza wê. Tekoşîna ku wê dikir ji bo penabera, ji bo zaroka, ji bo jinên me yê êsîr di destê dirindeyê terorîstên DAIŞ'ê de hatine qurtarkirin û ê nuha di destê wan de ye. Divê hûn wê dozê bimeşînin, ala ku nemam di destê nemam diketî erdê wê alê rakin û bimeşînin. Ez bi vê minasebeyê de dixwazim bangekê bikim. Îro berî me hemiya Kekê Doktor Ehmed, Kekê Îdo, Kekê Salih li wan kampan e û barê ji ber doktora nemam mayê wan hilgirtî ser milê xwe. Divê em alîkariya vê rêxerawê bikin. Rêxeraw li ser linga hiştin xwedî derketine li doktora nemam, ne dûrişme û şîarê em bavêjin. Divê em alîkariya wan birayê xwe bikin, em barê wan rakin û silav û rêz bo we hemiya. Silav bo te jî kek Serhed bijî destê te sax bin. Em jî banga xwe digihînin ya wa. Hêvîdarim hêvîdarim xelkê me weke gotî hinekî li ser vê ew ê rawestin. Doktor Xurşîd ez nezan tu dengê me dikê pirsgirêkek îro bi rastî û tu û doktora Naza Osman her du jî Problem hûn cîkî ne, hûn nekarin. Dengê me tu nakî doktor doktor Xorşîd. Baş em ê em ê doktora Naza Osman jî dengê min nakî. Belê. Doktor Firyad. Belê. Dengê we Bangî we belê. Tu dengê min dikî? Dengê te dikim doktor. Bi rastî nezam pirsgirêkekî gel we heye. Heger hûn dengê min dikin hêvîdarim. Baş e doktor. Doktora Naz, doktora Naz wek wek doktora wek kesek nêzîkî doktora Nemam êvar baş. Doktora doktora Nemam jinekî çawa bû? Tu wek doktora wek wek xanimek nêzîkî wê. Em bibên li ser asta mafê jinê, zarokî. Belê fermo fermo ka kir tu dengê min dikî. Nezan pirsa min gihaşt te an no. Doktora Naz ez ê care dî dubare dikim. Min got tu wek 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 jinek nêzîkî doktora nêzîkî doktora Nemam bûyî. Min dixwesta ez bizanim wek wek jinekî doktor doktora Nemam çawa bû? Mafên zaroka ê jinê de kar û xebatê wê di wî warî de mixebin. Mixebin pirsgirêkên ewa doktora Naz pirs. Doktor Firyad gel we bangî we çi ye? Ewê kempê kempê Bajet Kendal bangî we dikirin, bangî doktor Viyan dikirin, barî dezgehî navnetewî dikirin. Alîkarî bo wan gereka bangî we çi ye bo xelkî me? Min min wekû wekû nemamî ئازان نیمە بەس دانی بچمە ناو چاوی خەڵقی برم وا بکەن وا بکەن من خۆم دەیکەم و من وعدم پێدا وەختی خۆی ئێستاش هەتا دەمرم ئەوەی تەمەن درێژ بێ. ئەوەی دەست لە دەستم دێ لە بۆ بەنجەل بەنجەل کەندالی دەیکەم مەجەل کەندال مالی خۆمە هەموو برای خۆمن خوشکی خۆمن ئەو وعدەی بە نەمامیم دایە هەتا دەمرم جێبەجێی دەکەم و ینی هەموو هەدەفی من ئەوەیە ئیمانم پێی هەیە مستحقن جێی خۆیەتی ئینسانی باشن یعنی بەداخەوە ئەو بانگەوازەی کە کە لە مێشکی نەمامی دابوو گەلە خەلقەیە لەو مستەوای دانەبوون کە کە تێی بگەن کە بزانن ئینسانیەت چییە کە بزانن لێ قەوماو چییە لەبەروەی ئەمن قەرداریانم ئەمن وعدی نەمامی جێبەجێ دەکەم قەرداری کەمپیمە قەرباری نەخۆشەکانم کارباری لێ قەوماوەکانم ئی فەقیرەکانم ئەوەی یعنی ئەوەی لە دەستم بێ بەخۆم و بە عیلەکەم ئەمە هەموو ئەوامری ڕغبەتی ئەمە نەمامی جێبەجێ دەکەین هەتا دەمرین. هیوادارم هیوادارم تەمەن درێژ بی و هەر و هەر سەرکەوتی بێت کاروباری خۆدا دکتۆر ڤیان توژی و کەک سەرهەجی نامێکی خۆ کۆرتەی وەسا ئەمێ مخەبن بینەرن هێژا گەرەکی ji وڵات دکتۆر جوان حەمێ هەروەها دکتۆر بەختیار. Husên jî tevlî me bûba ew jî bi rastî di bûyerên menî Serêkaniyê, Girêspî, Kobanê, Efrînê ew kî wan jî bi doktora Nemam re pir hebûn. Mixabin her duwa jî nekarî ji ber pirsgirêkên înternetê. Doktor Xorşîd û doktora Naza Osman jî li Swêd dimînin. Dostên herî nêzîkî wan bûn. Ew jî mixabin ji bo eynî problemê nekarîbûn, pirsgirêkî nekarîbûn çareser tevlî me bibin. Ji bo wê yekê em hêdî hêdî bal bi dawiya programa xwe biçin mixabin. Doktor Ehmed Elyas jî gel me ye. Hersî em dixwazin namekî wesa kurt û em ê wesa programa xwe bi dawî bikin. Fermokin em ê Doktor Ehmed Elyas fermo. Dengê te girtiye, deng veke bê zehmetî. Belê, belê. Fermo, belê. Xwedê tiştekî kurtî dê nema yanî xwişkek me bû û şêreka kurdî bû. Îca ez hêvîdar im em hemû biv destek û tiştê doktora Nemam kiriyê em berdewam bike. Bes ev hêvî bi hevmayê em hemû biv destek û vî tiştî berdewam bike. Hêvîdar im. Hûn jî hêviya serkeftinê dikim ji we re di kar û barê we de û hêviya her wisa hêvîdar im deng û banga we jî gihas bê seranserî Kurdistanê bi taybet Kurdên diasporayê. Serkewtî bin, serkewtî bin. Doktor Viyan. Belê birayê Xurşîd, nama me wekû Dezgeha Xêrxwazî Pizîşkê Kurdistanê bo tevayî xwişk û birayê me yê Kurd li tevayiya cîhanê. Em vî rengî dibînin, birînê me yê ku li erdê niha hene û birînên me yê kevin nayêne merhemkirin bi axiftinê wekû birayê me anîn ser zimanê xwe. Divê em bi rastî di warê praktîk de bigine hev Bi nêzîktirîn dem de em van kêşeyê xwe yê heyî, ew kêşeyên taybet ew ê siyasî ku nahêlin miletê me vegerin ser xaka xwe. Em vî rengî dibînin, nêzîktirîn dem em dixwazin hemû vegerin ser warê xwe, ser gundê xwe û li wan wan ciha jî li wan ciha jî medarisên pirtûkxanên nimûneyî çêbin, akademî çêbin, wêne wêne û nav û Nîşana xwişka me Diktore Nemam bê şirovekirin bo nefşên pêşeroja Kurd û Kurdistanê re û em her wiha wekû Dezgeha Xêrxwazî Pizîşkê Kurdistanê amade ne ne bes bi dil û canê xwe, em amade ne piştgiriya wê rêxirawa xwişka me ku damezrandî bi hevalê xwe re bi çi rengî bê bi çi şiwayê bê hêvîdar in em nêzîktirin dem konferansa xwe bikin de em bikaribin bizanibin Li kîjan alî em dikarin piştgiriya hev bikin lê ez dîsa jî dibêjim vî rengî birînê me sax nabin, birînê me pir kûr in. Em hêvîdar in xwişk û birayên me yê li kampa Bacit Kendal, Şariye, Xanikê, li wan kampên dora dora Zaxoyê her wiha ew kesên li nav kampa Newrozê vegerin ser warê xwe. Ev daxwaza xwişka me Doktora Neman bû. û vegerin ser warê xwe. Silametî bimên di xêr û xweşiyê de destxweşî li Peyv TV dikin. Her wiha spasiya wan xwişk û birayê xwe yê ku hestê xwe anîn ser ziman ji bo xwişka me ya hêja Doktora Nemam. Doktora Nemam nemir e. Cihê wê bi navê bi navê Êzdanê Dilovan şûna wê behişt e. Serxweşiyê em li xwe û malbata wê, li tevayiya eşîreta wê û miletê Kurd û Kurdistanê dikin. Bimên di xêr û xweşiyê de birayê Xurşîd. Spas Doktor Viyan hêvîdar im daxwazên Doktor Naman bi cî werin pêk werin. Doktor Firyad fermo ket gel we heye fermo fermo. Belê belê yek ji tê de me basî bikim bi rastî yani ew ştê ke Doktor Nemam de kir kabiliyatî gelek lewey ziyatır hebû eger pişt pişt piştîwanî kiraba. Ya min iqtira dekem bi rastî şexsiyetî nemamî debî PhD li ser bikirê. Miletî Kurd debî îstîfadeyê lê bike. Yanî debite nimûzecek li bo însanî perwerdar, însanî zîrek, însanî xwebexiş. Yanî wekû ew ew anê li Ewropayê peya bûyîne wextî xwe Voltaire û ewanê ke mujteme'yan goriye. Bi rastî nemam lew mistewayî de bû. Debî ew ew millet exlaqî millet bigorî, exlaqî însaniyet bigorî, Kurdî berew merhalekî dîke bînte pêşew. Yanî. ئیشی وی gelek زیاتر بوو لەوەی کە دەیکرد بەڕاستی قابلیاتی وی بەس بەس پشتیوانکردنی ما بەداخەوە زۆر کەم بوو. بەڵێ هێویدارم هێویدارم نارین خان بخوازی قسە بکی تشتێکی نامەکی وەسا بکورتایی بەرێ gelek spas. من ez bê berî wê jî lêborînê dixwazim bînerên hêja car dijî nav û navnîşanî komelê خێرخوازی و ئاریکاری کوردستانی و هەروەها کۆنتی وێ ژی هەموو ئەم لە سەر شاشێ ژ دەستپێکە شەوێرکێ دە دەرخێن هێویدارم کەسێن مە کاربن لێ خودی دەرکەون و هەروەها چ کەسی کاربێ ئاریکاری وێ وی کاری پیرۆز بکە بەڵێ فەرموو. gelek spas. یەکەمین شت دەمەوێت سپاسی تۆ بکەم کاک خورشید و سپاسی پەیڤ تیڤی و هەموو بەشداربووانەکان. ڕاستە دکتۆر نەمام پورم بوو بەڵام نەک هەر پورم بوو کەسایەتێکی زۆر زۆر گەورەیە لە هەموو لایەکەوە و خۆشحاڵین کە دەتوانین بە هێزەکەی ویەوە بەردەوام بین کاری رێکخراوەکەمان کاری Joint Help for Kurdistan پێکەوە لە هەموو کوردستان و لە هەموو جیهاندا و داواش دەکەین لە هەموو مرۆڤ دۆستەکان هەموو وڵاتەکانی دنیا ئەوەی کە پێی خۆشبی پێی بکرێ و لە دەستی بێت دەتوانی پرسیارمان لێ بکە یارمەتیمان لێوەگری و پێک بین هەتا کارەکان هەر بەردەوام بین دەست خۆش. هیوادارم هیوادارم زۆر زۆر سپاس بۆ جەنابی تۆژی کەک سەرهەد فەرموو. Keko bi rastî heger tu ji min pirsyar bike bêje doktora Naman bi du peyva bi du peyva behsa wê bike ez dikarim yekser ez ê bêjim Xwestek yek name bawerî name xwe çi çi ji me yek tê xwestin bawerî çawa em ê yek wefadar bin ji yek ji bawerî doktora Nemam re. Yek bawerî ye yek bê yek hêvî ye. Doktora Nemam bawerî û hêvî dişand. Pêwîstiya pêwîstiya ew zarokên ku niha li kampa de ne pêwîstiya wan bi baweriyê û bi hêviyê heye. Kurmanciya reş dibêje dest desta dişo her du dast dest vedigerin ser çava dişo. Divê her ke em ji teref xwe alîkariya van birayê xwe bikin da em ispat bikin ku doktora Nemam tiştek çandiye û ew berhemê ew tiştê ku çandiye îro berhem dide û silav û rêz. Silav û rêz bo we jî bo amadebûna we li vir hunermendê me hêja Xelîl Ebdulqadir dibêje Xelîl Qadir dibêje dibê hêstir çavatîn demê ku weqas şehadet dibora kesek wesa xebatek pîroz û ew kirî em jî bi rastî di dîroka mileta de dibe get sed salî de jinek wesa xwedî xwedî karîzmek ew nebe. Hêvîdarim hêvîdarim wê doktora Nemam bimîne di dilê me de di dilê gelê me de di dîroka me de hêvîdarim rihê wê şad bê serê malbata wê û herweha serê Kurdistan gelê Kurdistanê bi tevayî sax bê. Min dixwest li vir ji xwe ê me bo me girîng e Behcet Kendal ew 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 birîna me ye bi rastî. Kek Eliya Kek Salih heger namekî te jî hebê tu bixwazî bigihînê fermo Kek Salih dengê te girt belê fermo. Gelek gelek spas bo te û bo Pey TV bo ev kesê hemû beşdar bûyîn. Bi rastî xebata dektora naye hesabkirin û çende bîjin her kêm e. Bi rastî eke ez behsê bikim ez behsê ê dayika xwe dikim û ekîdê bîtir bîtir ke dektora ji kîs çûyî ez bûm wê nîzîktir ez bûm. Bes ke meselen ne daxwaza min tunê daxwaza a vî xelkî hemû ye ke seda hezara ke Êtîm û sêwî belengaz eke li vî karî de dieyşîn û çavê wan î vê harîkariya ke dektora ve heft sala bi wan dikir daxwaza hema peyva hema ke meselen her kesekî karibê çi harîkariyê bike da karê dektora î berdewam bê. Gelek spas bo we hemû. Spas bo cenabê we jî û hêvîdarim her serkewtî bin di karûbarê xwe de. Gelek spas bo amadebûna we. Ew bal bi dawiya programa xwe bibiçin. Gelek nama ji me re dihatin. Silav û rêzên me bo çi kesên bo me nivîsandî. Wa dawî ez bînim Seyran Duran xwişka Seyran. Hûn jî karek pîroz dikin. Zor zor spas ji bo beşdarbûna we, ji bo namê we û her wiha ji bo çi kesê me nikarî Guharxan, Guhar Memo, çi kesên me nikarî em navê wan bixwînin, em lêborînê ji we dixwazin, silav û rêzê me bo we. Bînerên hêja te xelekek dî bimînin di xêr û xweşiyê de. Kesayetiya fedekar bi hemû vîna xwe zanistî, çandî û têkiliyên navnetewî kiribû di bin xizmeta mirovahiyê de. Diktora Nemam Xefûrî di dema êrîşên şofînî ya artêşa Iraqê di salên şêstî de li ser xaka Kurdistanê û di dema Şoreşa Gulanê ya bi romet li çiyayên asê yên Kurdistanê di şikeftekî de hate dinyayê û di pey re malbata wê neçar bûye berê xwe bidin Kurdistana Rojhelat û ji wê dê berû Swêdê ve biçin. Tête nasîn ku ji êla Xefûriye ji Başûrê Kurdistanê bajarê Koyê û ew êl li seranserî Kurdistanê tête nasîn bi dilovaniyan mirovên xwe û mezinbûna mervên xwe. Li Swêdê dest bi xwendinê kiriye ta bawernama pizîşkî dest xistiye û paşre berê xwe daye karê mirovahiyê. Horrible captivity, sex slavery, being sold at least 8 to 20 times, you know, gang raped and raped by even doctors who worked in Mosul. And then you come back, what kind of life is waiting for you? There is nobody out there to help them, to support them, to ease up. Tora Nemam hemû rengên xweş yê jiyanê li dû xwe hiştiye û di sala 2014 an de berê xwe carek din daye Kurdistanê da ji wê dê û bi rêya qaçaxî berê xwe bide Kobanê di dema êrîşa DAIŞ'ê de. Her wiha demekî di kampek ya penaberê Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê kar kiriye û piştî Bûyerên Şingalê berê xwe daye qurbaniyên wê deverê da heft salan di nav wan de kar bike û bi dehan kes ji mirinê rizgar bike. Lê dîsa penaberên Efrînê ji dilovaniya wê bêpar nemabûn dema xwe digihîne kampa Şehba. Di yekê Nîsanê de piştî şahiyên Newrozê di kampek ya penaberên Şingalê de tûşî nexweşiya koronayê bûye û ji ber giraniya nexweşiyê berê xwe daye Swêdê. Lê dîsa felek ne rast bû û kotahî bi jiyana firişta mirovahiyê anî. Ji Hewlêra paytext bo kenala Peyv TV Ebdalxan Dildarî.